Belê niha jî diçin bajarê Qamişlo Mihemed Îsmaîl berpirsê îdarî yê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bi rêya telîfonê wê bi me re bê dem baş. Belê mamosta wek tu zanê wek tê ragihandin ev çend roj in helmeta girtinê girtina ciwanan ji bo leşkeriya neçar gelekî zêde bûye. Win weke Partî Demokratî Kurdistan yan jî wek partiyên Rojavayê Kurdistanê win ê çi karî bikin ji bo vê ji bo vê diyardê yan ji bo vê helmetê? Mesela girtina xorta nehatiye rawestandin, berdewam e ji kevin va heta niha. Van rojê dawî de piçekî zêdetir û xurttir kirine. Dever, valakirina deverê ji xorta û her yekî bi derê tar û mar bîne û civata kurdî gelekî têk çûye û metirsiyekî xurt di civata kurdî de heye ji bo van biryarê he û van kiryarê ku van biradera dikin. Ev dikin ji bo wek bê yeklayî ferd bikin. Bin sîbereke desthilateke xwe ferd bikin ser vî miletê he. Desthilateke bê qanûn, bê yasa, bê hilbijartin, bê tewafuq guh nade li ser no heta kî derecê metirsî di nav civata kurdî de çî, guh nade ku milk û mal û samanên xelkê, guh nadin bes mesela hizbayetî û ferda ecinda terefekî ji bo bê ferdkirin. Tiştekî gelekî şaş e û kirêt e û ev tişta her di nav civata kurdî de nayê qebûlkirin. Bi rastî çi ne hêzê siyasî, heta komelên sivîl, heta rewşenbîr, heta civata kurdî bi çi meayîrê exlaq û mentiq û însanetî tiştekî vê tişta qebûl nake. Bi terefekî raştî sîlah îrada xwe ferd bike bi sîlah ser miletê xwe, ser beşê xwe, ser birayê xwe, ser ehlê xwe. Bê ku wek wê ji dêla berevaniyê bike ji pêla ser etrafê dî metirsiyê ji nav civata kurdî dixin, metirsiyeke zêdetir xerabtir dixin nav civata kurdî. Ême wek ku Encum Partî Demokratî Kurdistan û Encûmenê Nîştîmanî Kurdî em tev de me destpêkê de heta niha sebr û tehemul û tehlayî û me hemî Belê mamosta pirs ev e. Belê mamosta pirs ev e. Civata kurdî çênebe. Girtina ciwanan berdewam bû lê va her du rojan gelek bûwe, gelekî zêde bûwe. Têkiliyê we tevdemê re çi ne? Tundî ber û van tişta rawestin lê hema her bi gotina xwe, hema her bi şêwazekî astekî zanyarî di nav miletê xwe de, tewîya miletê xwe em dibêjin van biradera ev geleke gelkî xirab e, tu pêşeroja kurdan xirab dike. Kêştê tehdê digîne miletê Kurd, tehdê digîne qadiya Kurdî. Ew kêşeya Kurdî ya ku me 50 sala parastî ji bo xatirê miletê Kurd bimîne xwediyê maf û hebûna xwe yê bingehîn di hundirê erda Kurdistana Sûriyê de, îro ew tişt roj bi roj dest me diçe. Milet ji erda xwe derdikeve, qadiya me nayê halê li ser masa navdewletî nav navdewletê. Eger hebûna miletê Kurd nebe û kêşeya miletê Kurd tune be, wekî dî em ê çi serxin û çi feyde jê heye? Ez ê çi karî bikim? Qediya Kurdî nayê halê û tu çareserkirin ji pirsgirêka Kurdî di hundirê Kurdistana Sûriyê de nê helkirin, ne bi opozisyonê re, ne bi rejêmê re, ne bi tu layena re. Ji alîkî dî ve hebûna miletê Kurd lawaz bibe û qels bibe, di îro dewr dewra Erebayî, dewr dewra Mexmûriyayî, hemî tişt destê Mexmûriya de yî. Meşarî'ê îqtîsadî û sînahî û zîraî û hemî ji destê mexmûriyê ew ê ku hokir bûn ku 24 saete ne bi îrada miletê Kurd li vir bûn, ne bi îrada eşîrê Ereba jî li vir bûn. Îro ew serketine. Qediya me wextê miletê mintîqe vala dibe, Kurdistana Sûrî vala dibe ji ehlê xwe, hebûna miletê Kurd Sûriyê de zeîf dibe, lawaz dibe. Qediya Kurdî nayê halê û çareserkirin jêr nabe. Eva tev de metirsiyê di nav civata Kurdî, nav miletê ku pêşeroja miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de pêk tê. Hêviya me ew e çi xêrxwazek, aqilmendek dikaribe em mihawele bikin di riya xêrxwazan, di riyan partiyên Kurdistanî de, di riyan çi de ku nehêlin ev kiryarên heyî xirab yeklayî berdewam bibin. Civa yanî gelek metirsî gihayî dereceyekî miletê me nema tehemul dike. Gelekî zehmet e, xort di malê xwe de veşartîne, ê derketî ji derveyî hegî çi Kurdistana Iraqê be, çi li Tirkiye be, çi li Libnanê be, bero der bero Ewropa diçin, mintîqa vala dibe, vala dibe. Baş mamosta, ji ber ji ber ku ev kêşeyeke gelekî mezin çêdike li Rojavayê Kurdistanê û bandora wê li ser her aliyekî jiyanê heye. Têkiliyê we bi tevdemê re wê bi çi rengî bin? 57 sal xebata bê rawestandin ber maf û hebûna miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de, miletê me çavnêrî qonaxeke girîng bû, bê qonaxa e ku karibin vê şoreşa Sûrî de tiştekî ji pêşeroja miletê Kurd re, heqê miletê Kurd destûra Sûriyê de qezenc bike, îro ew tişt ji ber çavê me winda dibe, miletê Kurd wê taliyê xasir derkeve. Ev tiştekî gelkî cihê tund û riswakirinê ye. Karên kiryarên neşêrîn in. Kiryarên tiştê ku ne yekîtiya kurdî li ser hebe, yeknêrîna kurdî ser hebe, yekhelwêstiya miletê kurd ser hebe, em pev re karibin sebr û aram û tehemula civata kurdî bikin, hingî miletê me ku em yek bin û em pev re bin, hingî miletê me tev de bi hemî milk û mal û samanê xwe pîr û jin hemî xizmeta hereka xwe de ne. Miletê kurd ê Kurdistana Sûriyê de hestê wî netewî gelkî berz e. Hiş qediya xwe dike, hiş fêrî xebatê bûye, lê ev kiryarê hev aliyê sîlah be û yek la alî, yek terefî tenê tehdayî li civata kurdî dike, tehdayî li pêşeroja miletê me dike. Belê mamoste, ji ber ku kêşe gelekî mezin e û bandora wê li ser her aliyekî jiyanê li Rojavayê Kurdistanê heye. Di nerîna we de yan jî win nabînin ku peywendiyên rasterast yan têkiliyên rasterast bi TEV-DEM'ê re wê çareseriyekî ji vê mijarê re bibînê? Me peywendiyên rasterast me heta niha Hewlêra yek û Hewlêr du du, rêkeftina Duhokê, piştre rêkeftina Duhokê û milheqê wê heta niha van biraderan tiştek xalek jê tenfîz nekirine li ser erdê. Bawerî bi şirîkatiyê, bawerî bi wekheviyê nayînin. Bawerî bes çek destê wî dayî ferda îrada xwe li ser terefê dî bike. Ev e tiştekî me dayê xuyakirin ku tiştekî ne baş e, ne di berjewendiyê miletê me de yê. Ev rêkeftinên ku çêbû cardî me bi destekî vekirî, bi dilekî vekirî, bi singekî vekirî me xwest ev rêkeftina Duhokê yekîtîk nav civata kurdî de çêbû ke em karibin Pev re karibin miletê xwe dilrehetîkî bêxin nav civata kurdî de, lê heta niha ew tişt biradera xwe jê dan alîkî û vê tişta tes'îd dikin. Bes go ino sîlah destê wa de yî, ser vî sîlahî ferda terefekî tenê li ser etrafê kurdî hemiya dikin. Miletê me tev de xistiye metirsiyê de, bacata û gumrikê û wergirtina mal û milk û samana Di va meselê he bayiqdanê ehemiyetê didin meseleyê malî û ji xelkê bigirin bi tir meseleyê civakî û mesleha milet û qediya kurdî û dîroka Kurdistana Sûriyê û pêşeroja wê ev tişta he ne di xizmeta ne di berjewendiya gelê kurd de yê. Me ji vê yekê destê me cardî vekiriye me xwest em mexrecekî bibînin riya hemî xêrxwaza jêr jêrdariya serokê hêja serokê xweşewîst kak Mesûd Barzanî de Rêkeftina Duhokê vê taliyê hat îmzekirin ke em karibin pev re biradera heta niha yek xal jî jê tenfîz nekiriye. Em li xaçerêkekî digerin ke em karibin em nehêlin heta ji me bê em tekîdê li ser miletê xwe bikin. Heta ji me bê em ê sebr û aram û tehemulê û tehlayiyê daxurçîn li sibê heta êvarê ji bo xatirê civata kurdî têne ji Em xwe dibînin berpirsyarê vî miletî, em xwe dibînin hikmet û aqilî û tecrîba siyasî me bitir heye, em nahêlin civata kurdî bi şêwazekî nakokî û xirabî her serî lê cihê daxê ye, tes'îd dibe digihayî dereceyekî ku miletê me nima tehemul dike. Hîviya me ew e ku em çareyekî bibînin, em xaçerekî jê bibînin. Em nawêjin bila em tenê ferd bikin îrada xwe yan terefek tenê, em dibêjin dê kurd yek bin, yekrêziya kurda, Kêşeya Kurdî çareser bi hundirê Sûriyê de, musteqbelê miletê Kurd, musteqbelê hereka siyasî Kurdî, miletê me bi tir xwe dibîne beşeke ku dewra xwe, rola xwe rabe ji Sûriya pêşerojê de. Ev rijêma he vî şêwazê he nav wî welatê wê de qonaxa şoreşa Sûrî pawey 5 sal wêrankirin û talankirina Sûriyê, ev rijêm wê nemîne, em û miletê Sûrî karibin pev re, Karibin vî welatî de cihekî muhim ji miletê xwe re bigirin berî ku em xwediya xwe bêşînin û miletê xwe koçber bikin. Ev çi karê ku bihêlin miletê me koçber bibe, bihêle firesê kar û şixul nemînin, bihêle metirsî di nav civata kurdî de çêbe, tehdayê li xwediya kurdî dike. Ma ew tişta ku tehdê li xwediya kurdî bike çi feyde li hizbekî bike, min çi feyde li vî hizbî heye? Hizba min be ya hizba xeyrî min be? Madem te'del qediya kurdî ku te'del dîroka miletê kurd hundir hebûna miletê kurd beşekî bingehîn e ji civata sûrî. Eger te'del. Hebûna Kurda ya bingehîn di hundirê Kurdistana Sûriye de bû, me çi feyde kir heger hizbekî ji xwe re mifayekî jê wergirt. Belê Mihemed Smaîl berpirsê îdarî yê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji Qamişlo bi rêya Skypê tu bi me re bûyî gelek spas.